Hizirên serekî di xwedêniyasiya Pirtûka Pîroz de, paşayetî, peyman, qurtalkirin, çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît, ewê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahane ya Yehûday bereketên peymanê dabû evê cîhanê hên. Çunku xelk hemiyê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn. Qurbanên destûrê Mûsayê aşkera bûn. Pitir bi aşkerayî pêdiviyatiya wan bo pêguhorekî bû, xizmetkarê azarkêş. Bi rêka xizmetkarî û karê giyanî Xwedê dê peymaneka nî danît û jiyana her û her di esmanên nî û erdê nî de bi gelê xwe det. Îsa ew e yê ku bi rêka wî ev soze dihête bicihînan.